Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Em bi programeke bernameke nû li pêşberê we ne. Em divên divê ew dersê xwe yê eqîdê ku me berê gotin ji hev re em dixwazin bidomînin belê bi kîtabeke nû. Kitêba me yê berê El-Eqîdetul Îslamî li Ustaz Şehîd Hesenul Benna a eqîda ku Ustad Hesenul Benna şehîd merhûm ê ku nivîsandî ew bû. Em vêga dixwazin kitêbeke nû em ji wê dersê bikin. Melûmê we ye Cewheretut Tewhîd kitabeke di eqîdê de heye, di ilmê eqîdê de, di ilmê eqîda Îslamê de. Cewheret Tewhîd heye. Kitabeke kurt e, bi şi'rî hatiye nivîsandin, bi nazmê hatiye nivîsandin. Ev kitêba ha hatiye qebûlê ji teref ulema a ve. Di ekser pirê medresê medresê Îslamê de tê xwendinê. Gelek şerhê wê hene. Belê ji nav va şerhê hanêkê Şerhek heye bi navê El-Muxtasarul Mufîd fî Şerhî Cewhereti Tewhîd. Vî navê ha şerhek heye. Ev kitêba ha, ev şerha ha Şêx Nuh Elî Selman El-Qudah ewî zatî nivîsandiye. Ev zatê hanê ji Urdunê ye. Li wê dirê miftîtî kiriye, qadîtî kiriye. Doktora xwe ev kitab nivîsandiye. Me ev kitab ecibandiye ji gelek cîheta ve. Ji ber wê em dixwazin ji vê kitaba hanêkê em ders ders bidin. Tabî melûmê we ye. Temamê kitêbê Eqîdê Îslamê, kitabê Îslamê tev çavkaniya wan, qeynaxa wan, serkaniya wan kitaba Xuda, Qur'ana Kerîm e û sunneta Pêxemberê wî sallallahu aleyhi ve sellem e, hedîsê şerîf in û îcmaa ummetê ye. Tiştê ku ummetê li serê îcma kirine û evana çavkaniyê heqîqî ne. Yek ji va çavkaniya jî qiyas e. Ama bi giranî di ilmê eqîdê de çavkaniyê esasî kîtaba Xuda û sunneta Pêxemberê wî ye sallallahu aleyhi ve sellem. Ji ber vê yanî di her tiştê ku em bêjin de welew em ji kitêba hinek insana jî bêjin, em ji hinek kitaba ders bikin, lê belê delîlê va tiştê ku em ê bêjin tev di kitaba Xwedê, em ê ji kitaba Xwedê û sunneta pêxemberê wî em ê delîla bidin nîşandan. Çunku tiştê ku hukmê Xwedê û pêxemberê Xwedê li serê tine be, ew hukum batil e. Ew tişt şaş e, pûç e. Lewra ev alem, ev kaînata hanêkê mulkê Xwedê ye, Xweda xuliqandiye. Ê ku însan jî xuliqandiye Xwedaya Celle Celaluhu. Ev Rabbê kaînatê, Rabbê ku em û alem tev xuliqandiye. Gotin gotina wî ye. Hukm hukmê wî ye. Çi gotina ku muxalifê gotina wî be şaş e, qîmet jê re tine. Çi hukmê muxalifê hukmê wî be şaş e, qîmet jê re tine ye. Ewî jî ev dinya hanê ji me re kiriye weke mektebekî, weke medreseyekî û ji vê medresa hanê kê re Xwedê Teala însan kirine talebe, kirine suxte, temamê însana talebe ne di vê mekteba ha de. Û muellimê ku Xwedê ji însana re şandiye enbiyayê Xweda ne. Ji Hezretê Adem bigire hetanekî Hezretê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxemberê paşî Muhammed e, selat û selamê Xwedê li wî û temamê enbiya û pêxemberên Xweda be. Ewana muellimê vê mekteba hane û mifredatê vê mekteba ha, kitabê ku di vê mektebê de têne dersdanê, Xwedê Teala Celle Celaluhu Tewrat, Încîl, Zebûr, Quran, gelek suhûf Xuda şandine, ew kirine kitabê vê mekteba ha. Ji ber vê yekê însan gereke di vê mekteba hanekê de serkaniya temamê tişta kitabên Xwedê ne. Bilxasa evê paşî Qur'ana Kerîm ku Xwedê Teala ji temamê însaniyetê re şandiye û Muhemmedê ku Xwedê ev Qur'an jê re şandî ew jî Xwedê wî kiriye pêxemberê temamê însaniyetê. Ji ber vê lazim e însaniyet tev di vê mekteba hanêkê de Qur'anê Û ew îzahatê ku Muhammed ji di dersa xwe de ku ji însaniyetê re daye û ev Quran ders daye, ew îzahatê ku kiriye, teblîx û beyana ku kiriye, ew jî çavkaniye ji me re, ew jî serkaniya dînê me ye. Ji ber vê lazim e em va her du esasa, va her du serkaniya di nav xwe de ders bidin. Her tiştê ku em bêjin gere muwafiqê va be, ne muwafiqê va be şaş e, hukme qîmetek jê re tune ye. Îdî vî şeklê hanêkê tabî divê Qur'ana Kerîm, sunneta Pêxemberê wî sallallahu aleyhi ve sellem gelek mewzû tê de hene. Eqîde tê de heye, ilmê fiqh û şerîetê tê de heye, wekî dî ilmê exlaq û tesewufê tê de heye, wekî dî gelek ulûm tê de hene. Lê belê ji nav va ulûma di her ilmekî de alim hinek alim bûne mutexesis tê de bi pêş ve çûne. Êdî ji nav van ulûmê hanêkê hinek di eqîdê de alimin bi pêş ve çûne. Ew ji xwe re kirine meslek, li serê xebitîne, cehd û xeyreta xwe serf kirine ji bo baş bielmin. Hinek ilmê fiqhê de zêde xebitîne, ilmê şerîetê, ilmê emel, fiqha emelî. Fiqha eqîdeyî heye, fiqha emelî heye. Fiqha eqîdê ku jê re dibê fiqha ekber, fiqha mezin, ew eqîde ye, ilmê îmanê ye. Fiqha esger ku em jê re bêjin, fiqha emelî, ilmê rabûn û rûniştinê, limêj, îbadet, tîcaret, tiştê muamelat, tiştê însan di heyata xwe de dikin, bi emel, emel dikin, di hereketê xwe de pê radibin û rûdinên. Ew jî jê re dibêjin ilmê fiqha emelî. Hinek di wî ilmî de pêşve çûne. Hinek jê jî ilmê exlaq, ilmê adab û edeb û exlaq û nexweşiyê qelbî û bi çi şeklî însan wê ji kibr û icb û hesedê û riyayê bê muhafezekirin. Hinek ulema jî ev ji xwe re kirine meslek. Di vî ilmî de navê wî danîne ilmê tesewufê. Di na îstîlah de navê wê ilmê tesewufê hatiye naskirin. Hinek dibê ilmê adab, hinek dibê ilmê exlaq. Ev yanî di îstîlah ne mesele ne ye. Tevana ji yek tiştekî re dibêjin. Hinek jî di vî ilmî de pêş ve çûne. Îdî gelek ilim hene ji Qur'anê. Qur'an çavkanî û serkaniya gelek ilma ye. Lê belê em ê ji nav va ilûmê ha em em ê ilmê îmanê, ilmê eqîdê ku jê re dibêjin, em ê vê ji hev re bêjin inşallah. Û kîtaba ku em jê jî ders bikin El Muxtasarul Mufîd Fî şerhî cewheretî tewhîd û înşeallah em ê ji vê ew bikin. Xwedê Teala Celle Celaluhu alîkarê me teva be. Di gotinê de Xwedê Teala di îzahat û beyanê de Xwedê tewfîqa me bide. Xwedê ya rast nîşanî me bide û miletê me jî, qewmê me jî Xwedê Teala Celle Celaluhu fêhmkirineke rast bike qismetê wa û Xwedê Teala me tev de hîdayetî ba riya rast û heq ve bike. Me ji riya batil, riya şaş, eqîdê kufrê, eqîdê dalaletê, eqîdê şaş ku muxalifê emrê Xwedê ne, muxalifê emrê Rebbê me ne, muxalifê kîtaba Xweda Quranê, muxalifê sunneta Pêxemberê me, Xwedê Teala me ji wa biparêze, me muhafaze bike û Rebbê me ya heq û rast nîşanî me bide. Her tiştê me di destê Xwedê de ye. Em tewfîqê ji Rebbê xwe dixwazin. Îdî ji ber wê em ê bi inşallah dest bi kitêba xwe bikin. Di serê kitaba me de Bismillahirrahmanirrahim em dest bi navê Xweda dikin, dest bi vê kitêbê dikin bi navê Xwedê, bi bereketa navê Xwedê ku Rehman û Rehîm e. Ew Rebbê kaînatê ku rehmeta wî li ser îbadê wî di dinyayê de ser temamî îbadê wî heye. Kafir be musulman be tev ji nimetê Xwedê îstîfade dikin, rehmeta Xwedê li ser teva heye. Xwedê rizqê teva dişîne, teva muhafaza dike, heta ecelê wan ê, Xwedê heyata wan didomîne muhafaza dike, rizqê wan dişîne, wa bê rizq nahêle. Û ew ê ku rehîm e li axiretê belê rehma wî ji tenê ji mumina tenê re heye. Ji ber ku dinya ciyê îmtîhanê ye, divê ciyê îmtîhanê de rehmet am e, ema li axiret ciyê mukafat û ceza ye. Ji ber wê rehmeta Xwedê li axiretê ji ê ku vê îmtîhana dinyayê kar kiribin, qazanc kiribin, rehma Xwedê ji wan tenê re ye. Ew mukafatê distînin. Însanê ku ev îmtîhana dinyayê winda kiribin ji rehmeta Xwedê bêpar in, mehrûm in. Elhamdulillahî Rabbil alemîn wesselatu wesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alî ve sahbihi ecmeîn. Temamê hemda, pesna, senaya ji Xweda re ne ku Rebbê kaînatê ye ku navê wî Allah e, ew jî Rebbê alemê ye. Alem ji temamê ji xeyrî Xwedê çi tiştê ku di vê alemê de heye yanî di kaînatê de heye ji mexlûqa jêr tê gotin alem. Dî Xweda Rebbê temama ye, xaliqê temama ye. Selat û selamê Xwedê li ser Muhammed bin ku Muhammed qasidê Xweda ye. Xweda wî şandiye ji bo emrê xwe bi wasita wî emrê xwe bi alemê bi insana bilxase cin û insana emrê xwe bide fêmkirin çunku di vê dinya de ê mukellef ê ku di îmtîhanê de ne cin û insan in. Ji ber wê Muhammed pêxemberê cinna ye ê teva pêxemberê temamê insana ye. Ew ya mezin û serwerê temamê alemê ye. Û î selat û selamê Xwedê li ser bin û li ser alê wî bin, ehlê mala wî, ehlê beyta wî ê müminê Benî Haşemî Benî Muttalibîya, bilxassa jî bi xusûsî jî zarokê Hezretî zarokê diyama Fatîme û ê ku diyama Fatîme û Hezretê Elî radîbûna Xwedê Teala li wan be ew ehlê beytê xas in Benî Haşemî Benî Muttalibî jî ew jî ehlê beyt in musulmanê wa û wekî dî bi sîxa am temamê ehlê îmanê Ê ku îman anîbin misilman bûbin ew jî ehlê beyta pêxember têne hesabê bi îstîlaha am, bi me'na fire, bi me'na am û selat û selamê Xwedê li ser eshabiyê wî wan hevalê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ê ku di zemanê wî de pê îman anîne û alîkariya wî kirine di neşra vî dînê ha de, di teblîx û û gotina vî dînî de li alîkarî pê re kirine û îman pê anîne, li emrê wî godarî kirine, weke wî kirine, hereket kirine û li ser temamê ummeta pêxember bin sallallahu aleyhi ve sellem. Îdî di qaîdeyeke di va kitabî îslamî de gava hemd û selat tê gotin di pey re emma ba'do tê gotin. Ev emma ba'do jî sunnet e çunku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jî emma ba'do îstimal kiriye di xutbê xwe de. Ji ber vê ulemayê îslamê jî tev li pey çûne wilo ew kirine. Belê ji ber ku di tedî ulemayê îslamê kitabê xwe li gorî kitaba Xweda suneta pêxemberê wî nivîsîne. Serê Quranê de Bismillah heye. Ji ber wê ulemayê îslamê jî teva di serê kitêbê xwe de Bismillah îstimal kirine gotine. Di kitabê mesed Quranê de di pey Bismillahiyê re Elhamdulillahî Rabbil Alemîn heye. Ji ber wê ulemayê îslamê jî ev tabîr jî îstimal kirine, Elhamdulillahî Rabbil Alemîn îstimal kirine. Û wekî dî jî ji ber ku Xwedê Teala di Quranê de got emir kiriye ku meriv selewata li ser pêxemberê Xwedê Teala bide. Ulema ew emrê Xwedê jî anîne cî, ew selewat jî li ser pêxemberê wî anîne di serê kitabê xwe de. Û ji ber ku pêxemberê me emma ba'do îstimal kiriye, Ulemayê Îslamê jî ew jî emma ba'do jî di serê kitêbê xwe de îstimal kirine. Yanî pey ku me hemd me bismillah got, me hemd Xwedê kir, me selat û selam ser pêxemberê wî anî, piştî wê em ê dest bi mewzûa xwe bikin, mijara xwe yî ku em tê de mesela xwe, mijara xwe yî ku em ê tê de xeber din, îdî ulemaa Pey van hemd û selata dest bi wê kirine, em ê jî dest bi wê bikin. Feqed qal Allahu Teala fî kitabihil ezîz, Xwedê Teala Celle Celaluhu di kitaba xwe yê ezîz de wiha beyan kiriye, Ve men yebtegî geyrel îslamî dînen felen yuqbele minh. Kî însanê ku ji xeyrî îslamê ji xwe re dînekî dî bigire, bawerî bi dînekî dî bîne, li pey dînekî dî here, bi dînekî dî biemile, ew jê nayê qebûlê. Çunku dînê Xwedê ku ji însanan re, ji însaniyetê re şandiye îslam e, dînê îslamê ye. Ew dînê îslamê jî Xwedê Teala di kîtaba xwe Quranê de beyan kiriye. Pêxemberê Xuda jî sallallahu aleyhi ve sellem ew Quran ji însaniyetê re ders daye û ji wa re îzahat û beyan kiriye. A ji ber vê yekê însanekî ku ji xeyrî îslamê dînekî dî ji xwe re bineqîne li pey here, ew dîn şaş e batil e, Xwedê jê qebûl nake, li dinyayê jî wî ew dînê şaş wî nagîne ti hedef û xayê qenc û rast. û huzûrê nadiyê de fayda wî tê tune ye. Li axiretê jî însanê ji xeyrî îslamê li pey dînekî dî here ew dîn jê nayê qebûlê, wî ji ezabê Xwedê ew dîn wî ji ezabê Xwedê ji cehennemê xilas nake, muhafeze nake. Ew dibe sebebê ku ew însan îmtîhanê winda ke bikeve ezabê Xwedê ebedî cehennemê de. Û wê ji cenneta Xwedê ku ji îbadê xwe yî salih re, ji îbadê xwe yî mu'min û musulman re hazir kiriye, wê ebedî jê mehrûm bimînin. Ve huwe fil axireti minel xasirîn, di axiretê de jî ew însan ji ehlê xusranê ye. Yanî ji wanê ku dixisirin û di ziyanê de ne, li axiretê ji wan e, yanî cennetê winda dikin. Û neûzû billah dikevine ezabê Xwedê cehennemê de. Ev emrê Xwedê Teala di kîtaba xwe yê ezîz di Quranê de bi vî şeklî beyan kiriye. Ev ayeta ha di sûrê Alî Îmran de ye, ayeta 85. Wel îslamu eqîdetun we şerîe. Îslam du mijar e, du mesele ye, du mewzû e. Yek jê eqîde ye, yek jî şerîet e. Eqîde bawerî ye. Tiştê ku divê meriv pê bawer bike eqîde wê dibêje. Tiştê elaqa wê bi baweriyê ve heye jê re tê gotin eqîde. E. Mewzûa dî jî şerîet e, tiştê ku insan di heyata xwe de pê emel dike, pê radibe, rûdinê, muamele dike di nav insana de, ev ya jî jê re tê gotin şerîet. Îdî Îslam ev her du mewzûe îdî dibê emmel eqîdetu fehiye ma yeczimu bihil qelbu. Eqîde ew tişt e ku qelb pê bawer e. Qelb ji dil pê bawer e, şek û şubhe di qelb de namîne. Bawerîke wisa pê tîne ku şek û şubhe di dilê însan de, di qelbê însan de namîne. A navê vê tê ji vê re tê gotin eqîde. Yanî ew mewzû û meselê ku qelb xwe pê ve girê dide. Pê ve tê girêdan û di nav di nava qelb û wê meselê de şek û şubhe namîne, şek û şubhe cî nastîne. Ema şerîet çi ye? Ve emme şerîetu fema yecibu en yura'îhil însanu fî sulûkîhî. Ew tiştê ku însan di heyata xwe de, di jiyana xwe de dîqatî wan dike û di heyata xwe de pê diemile, pê radibe û rûdinê, a ji vê re jî tê gotin şerîet. Şerîet bi maneke lexewî jî bi mana rê ye. Yanî ew însan ku di heyata xwe de, di jîniya xwe de ew tiştê ku însan li ser dimeşe. Ve qed beyyene Allahu lena el-eqîdete ve-şerîete Rabbê kaînatê, Rabbê me Allah Celle Celaluhu ji me re di kîtaba xwe de eqîde jî beyan kiriye û şerîet jî beyan kiriye. Beyyene Allahu lena el-eqîdete ve-şerîete fî kîtabihil mecîd. Di kîtaba xwe yî mecîd de ewa ku bi kîtaba ku xwediyê şerefê ye temamê şerefê jê re ye, di wê kîtaba xwe de û di sunneta nebiyê xwe yî ku mutehhara de ku paqijê ji şaşiya ye, di wê sunnetê de ew pêxemberê ku ji temamê xerabiya paqij e, ew sunneta wî ya heq û rast û sehîh, Ev ya di van her dua de ji me re Xwedê Teala Celle Celaluhu şerê eqîda me jî ji me re beyan kiriye ka divê em bi çi bawer bin û şerîeta riya ku em ê li ser bimeşin jî di heyata xwe de ew her du tişt jî ji me re beyan kirine. Îdî bi vî şeklê hanêkê ev bername meyhanê jî li vê dirê înşallah em ê dawî bidinê de. Û Xwedê Teala ji we razî be ku we li me guhdarî kir û Xwedê Teala riya heq û rast dîşa nîşanî me temama bide, me ji riya batil û şaş û eqîdê kufr û dalaletê, ew tiştê ku bin sebebê ezabê Xwedê ku li axiretê bikevin ezabê Xwedê û me ji cennetê mehrûm bihêle û ew tiştê ku me li dinyayê jî be sebebê sebebê eziyetê û siqintiyê. Û me ji ni'metê Rabbê me mehrûm bike, Xwedê Teala me ji wa riyê şaş me muhafaza bike. Wesselamu aleykum we rahmetullahi berekatuhu û emanetê Xwedê bin.